Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn ve şuhedai ve salihin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ey temaşevanê hêja. Xwedayê Teala nesîb ke ez ê li ser sêçar hedîsê Muhammed aleyhîsselatu vesselam biseknim. Di wan de îbretne pir muhîm hene. Însana gor ser bifikre, wê ji ve hadîs û va ayetê Qur'ana mubîn, Qur'ana pîroz ji xwe re saf tiştê qenc jê derxe. Li ser em ê çi bişalim? Se we'za me, nesîheta me li ser wextê qiyametê, berî berî heyamê qiyametê Nebî aleyhîsselatu weselam dibêje wê zeman kin bibe, ew ê sal bibine meh, meh bibine heftî, heftî bibine roj, roj bibine saet, saet bibine Weke qurumekî agirî, weke weke ku tu çopeke kufrî tê pê dixe û pey re ditembire, ew ê saet jî eynî wiha bibin. Îca me ser wê nake biştexilin. Înşallah Rabbê min jê hîdayetekê û îzzetekê û nesîbekî ji alî axîretê û piştî mirinê nesîbê me bike. Nebî eleyhîsselatu wesselam Cemî'u Sexîr de 3030 de wiha dibêje, Esteîzû bê, berî qiyametê Dibêje Nebî eleyhîsselatu wesselam dibêje eynî elametê qiyametê weke weke ku morîkan û têxine nava takî û peyr ew ta biqut qut bibe bê ew kirin ji hevdî veqete û tev birijêne erdê. Dibe eynî berî qiyametê elametê qiyametê weke ku tayê morîkê ku li ta ta jimartine û peyre qut bûye û ketine erdê û bela bûne eynî wilo li pey hevdî li pey hevdî elametê qiyametê temam yeko yeko yê derên. Ew ê însan jî Nebî eleyhîsselatu wesselam jî dibêje, Muhîm e, tiştê ku muhîm e ku însan ji xwe re jê derseke, îbretekê derxe. Heta Necm 57 Esteîz wiha dibêje, wiha dibêje Rebbil Alemîn di Qur'ana pîroz de, Ezîfet el ezîfe, dibêje nêzîk bûye ew wextê qiyametê nêzîk bûye. Yanî Xwedayê Teala munebîhat û tehdîd û uyarî li muslimana dike dibêjin yanî her roja diçe çiqa û nêzîkî mirinê dibin ew qasî jî hûn nêzîkî qiyametê û her rojê ku ser we derbas bin gereke hûn kêfxweş nebin biçekî huzn û şîn bi we re çêbibin ji xwe re tewekul bikin çimkî hûn nêzîkî qiyametê û mirinê û Û Xwedê muhafeza roja mehşerê, roja be'sê, em ê tev hene xuzûra Xwedayê Teala wê hesabekî pir qewîn, pir bi ezîmet wê ji me bê sualkirin. Ji bo wilo Xwedayê Teala di ayetê de hem nesîheta li mu'mina dike wanê ku di bin zulm û te'dê de ne, ser rûyê elemê zalim û mustekbîr û însanê taxûd û însanê beşer û te'dê li wan dikin bela ku oldarê Rebbil Alemîn in, îman û baweriyan bi Xwedê û Resûlî nake heye. Eynî ji wanê ku ji rê derketina li pey nefsa xwe, li pey nefsa xwe yî heywanî û hovî baz didin û pişta xwe Rebbê xwe kirine, wextê ku însan here munebîhat û nesîheta we'z û îrşadê û tiştê qenc ware bêje, hemen serê xwe dizîvirînin, me'dê xwe tehl dikin, muksê xwe reş dikin û dijmintiya îslam û mislimana dikin, dibêj dev me berde, berde ma em carkê hatine vê dinyayê, vê cîhanê, ji dev me berde em ê li pey nefsa xwe weke heywana, weke heywanê hov em ê li pey nefsa xwe bazin, ji Xwedayê Teala hem tehdîd e û hem Mizgîn e, dibêje Ezîfet el ezîfe, dibêje nêzîk bûye ew wextê ku Xwedayê Teala we'd kiriye, yanî roja behsê, roja qiyametê ji însan re pir nêzîk e. Îca Enes bî Malîk radiyallahu anh dibêje kî Nebî aleyhîsselatu wesselam wiha gotiye, La tequmu s-saatu hetta yeteqerrabu z-zemanu fetekune s-senatu keş-şehri weş-şehru kel-cumu'ati Ve tekûnul cumu'atu kel yewmi ve yekûnul yewmu kes se'ati ve tekûnu se'atu ked darramîl bînar dibêje. Nebî eleyhîsselat wesselam dibêje, Wextê ku roja qiyametê nêzîkî însan dibe, bereketa heyam û wext û zeman radibe ji ser însan, heta dibê wilo wextek were, sal bibine meh, meh bibine heftî, heftî bibine roj, roj bibine se'at, se'at bibine saniye û salîse û eyn weke ku ti rajek çopeke kufrî dê pêxe û hema wilo bi lez dişewite û temire, eynê wê saet jî wiha bibin dibêje, Wellahî sedeqna ya Resûlullah te rast gotiye û te tiştekî pir di ciyê de jî gotiye îro roja axir zeman e, însan li pey nefsa xwe, li pey heramî, li pey pey tiştê batil û berradayî baz didin û xwe ji Rebbê xwe dûr dikin. Û bi ya Xwedaya Teala Qur'ana pîroz nakin û bi ya Resûl û Nebî û însanê ku daweta heqiyê li wan dikin guhdariya wan jî nakin. Lê wellehî îro sal bûne meh, meh bûne saet, meh bûne heftî, heftî bûne roj, roj bûne saet û wilo jî derbas, derbas dibe û bê bereket û ti bereketa wê, ti xêr û îzzeta wê, ti hizkirin û û ewka dila jî pê de nahêle. Îca Nebî aleyhîsselatu wesselam dîsa di hedîsê de ez tekrar bikim, dibêje, La tequmus-saatu hetta yeteqarabuz-zamanu fetekunu-ssenatu keş-şehri weş-şehru kel-cumuati ve tekunu-l-cumuatu kel-yewmi ve yekunu-l-yewmu kes-saati ve tekunu-s-saatu ked-darrami darrami Bînnar dibêje, yanî weke qurmekî agirî ku bê şewitandin, eynî wilo wextê însan derbas bibe, derbas bibe, derbas bibe, însan pê helaq be. Tirmizî Zuhd 24 a de û hedîs nimre sî 2332 a de û hedîs sehîh e ji Îmam Îmam Tirmizî rehîmullah gotiye ev ev hedîs, ev gotin ji devê Nebî eleyhîsselatu weselam gihaye me, Resûlê Xweda wiha gotiye, yanî. Ke dermatî bî nar, yanî weke qurmekî a weke weke pelekî hişk bûye û heşiyaye ji darê û te agir berdî hema wilo mişkekê pê digire û hunda dibe û tedemire û xelas dibe, dibêje eynî wilo wê saet wiha bibin. Wellehî îro em şeveqê radibin em em dirênin ku va bûye êvar em em êvarî razin em dirên ku wa bûye dîsa êvar. Em dirênin ku sal pey sala derbas dibin, her roja çem nêzîkî li mirinê dibin. Heta wextê ku cana wilo we'z û nesîheta li we dikim, ez reha xwe yî spî dibînim, îca mesela ke Hezretî Ye'qûb eleyhîsselam û Ezraîl eleyhîsselam tê bîra min. Dibêje kî Hezretî Ye'qûb eleyhîsselam Ezraîl dostî wî bû. Cana dihate balê ji xwe re mişawere dikirin, rûdniştin û nesîhet li hevdî dikirin, hevaltî û dostaniyana kê hebû. Îca dibêje rojkê Hezretî Ye'qûb eleyhîsselam ji Ezraîl eleyhîsselam re dibêje, dibê ey birayê ezîz, dibê îstîrhameke min ji te heye. Ew jî dibê kerem ke birayê Ye'qûb, eger tiştekî goşt distê min were ser serê min, ser çavê min. Dibê Xwedê ji te razî be berî wextê mirina min were, yanî saeta min tije bibe, mesela hefteyek, rojek, saeteke min bimîne, ez dixwazim tu min xeberdar bike û tu were ji min re bêje. Ew jî dibêje ser serê min, ser çavê min. Îca dibêjin sal pey sala, sal pey sala, dem li pey dema derbas dibe, rojkê Ezraîl eleyhîsselam tê bi Hezretî Ye'qûb eleyhîsselam. Îca Hezretî Ye'qûb eleyhîsselam jê re wiha dibêje, Ey birayê Ezraîl dibê tu hatiye mêvandariya min anî hatiye tu canê min bistîne? Dibê ya Ye'qûb ez hatime canê te bistînim. Ê dibê te sozek zemanekî nedabû min heyamekî, te gotibû min berî ku ez werim canê te bistînim. Îlla ez ê xeberekê ji te re, ez ê xeberekê ji te re bêjim, ez ê, ez ê îşaret û elameta ji te re bişînim, dibê belê ya Yeqûb. Min ew jî temam ewqa îşaret û xeber ji te re şandin, me qey te fehm nekir, dibê çi ye? Dibê wextê ku tu xort bû, tu pîr bû. Dibê riha te reş bû, spî bû. Dibê ronayiya çavê te geş bû, te mirî. Ê dibê temam elametê hatina ku wextê te û Standina ruhê te tev îşaret û elametê wê ne, ma qey te ji van ji xwe re dersek dernexist? Welleh gereke însanê me yî musliman, însanê me yî kurd, ehlî sunnet wel cemaet, însanê weke me gereke li ser wêna bifikirin, ji xwe re ders û îbretekê derxin ey temaşewanê hêja. Di rojê dunyayê ye, bi Quran ev dunya ji kesekî re namîne. Ez îro difikirêm, do ez zarok bûm, îro ez 45 salî me. Sibê Xwedê zane belkî ez bimirim, belkî ez bimîm, ew jî meçhûl e. Ew jî Xwedayê Teala zane û em em bi eqîbeta xwe jî nizanin. Ecaba em ehlê îman in, ehlê dalalet in. Ecaba roja qiyametê guneh û kêmasiyê me û nuqsanê me Xwedayê Teala wê binuximîne an wê me îfşa bike, me rezîl û risvayê bike, me têxe cehenemê, ew jî meçhûl e. Yanî me têxe dojê, ew jî meçhûl e. Ji bo înakê di vir de Nebî eleyhîsselatu weselam berî zemanê qiyametê ew ê qibla mêra bibe jin û ew ê mebûdê wan ke sum'a şawê îlahê wan ke ji bibe pere dibêje, wellehî îro ew roj e, em li dora xwe li însana dirên, tucara û li gênca û li xorta û li bava û kala dirênin, temam dibe bere pere, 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 pere û pere û pere û heramî û zîna. Tiştekî dî nemaye, ne'ûzûbille demekî Resûlullah sallallahu aleyhi we selem wesfê Heyamê paşî, wesfê paşiya zeman yanî axir zeman demekî îro ye û her roja em derbas bin elametê qiyametê di me de. Û di heyata me de û di mala me de û di dora me de û di nav me de şîn dibin lê em nabînin. Û di hedîseke dî jê jî Ebû Hureyre radiyallahu anh wiha dibêje, dibêje kî Nebî aleyhîsselat weselam ji me re wiha gotiye, Ema ev hedîs jî muhîm e ey temaşevanê hêja. Îro em dirênin coxrafya muslimana yanî li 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 bîladê muslimana û li welatê muslimana li her derê xwîn tê rijandin û zulm û tehde tê kirin û li her derê herb e û li her derê qaos e û li her derê fitne û fucûr her der îşgal kiriye û û qir kirina muslimana dibe. Îca di heqê wê nade ji Nebî aleyhîsselat weselam, Yeteqerabu zemanu we yenqudul emelu we yulqel şummu we yekthurul hercu Qalu we mel hercu ya Resulullahi sallallahu aleyhi we selem qale el qetlu el qetlu. Dibêje kî Ebû Hureyre dibê Nebî aleyhisselat we selam gotiye kî berî qiyametê, berî roşa be'sê, berî ku Xwedayê Teala ezabekî pir mezin ji ser me re bişîne, dibêje ew ê zeman kin bibe. Ew ê heyamê însan, zemanê însan kin bibe. Û û bereketa wê neke xêra wê namîne. Ew ê însan çavê xwe bigirin vekin birên ku wayê sal derbas bûne. Dem li ser demê derbas bûye û dibêje Nebî aleyhîsselatu weselam divê emelê salih wê kêm bikin, ew ê cimrîtî, qesîsî em dibêjin bi kurmancî, ew ê qesîsî di nav wan de zêde bike û ew ê herç Têkeve nav vê ummetê û dinyayê. Îro em televîzyonê jî vedikin, tabîra min fîtnevîzyonê jî em vedikin, li her derê namûssizî, şerefsizî, fuhûş û zîna û filan kes û jina filan kes bi filan şerefsizî re reviyaye, mêrê filan kes bi filan namûssizî re reviyaye, xeberê wilo rezîl û risvay û ji alîkî di ji li her derê dinyayê riştina, rijirandina mezlûm û mustez'efa xwîna anakê em dibînin û li her derê qaos e û li her derê fitne û fucûr girtiye, musliman muslimana dikujin, kafir muslimana dikujin, ser wê alemê xerc û merc, herb û qetl û kuştin girtiye serê xwe nasekine. Îşte Nebî aleyhîsselat weselam Yeteqerabu zemane yanî wextê ku qiyamet nêzîk bibe, yanî wextê ku însan bi distê xwe dinyayê û cîhanê talan bikin, xera bikin û elametê qiyametê di nav wan de zuhûr bikin, Nebî aleyhîsselat weselam wextê ku zemanê wan nêzîk be, dibe weyen Qûdul emelu, ew ê emelê însana kêm bibin, emelê axîretê li mêj û rojî û taat û selam û merhemet û dana zekatê û dana xêr û hesenata û dana merhemeta dilê însana bile her tiştê rehmanî wê kêm bike û û eynî eynî keza jî Nebî eleyhîsselatu weselam dibê we yulqel şummu Dibêje wê cimrîtî qesîsî jî zêde bike, zêde bike, zêde bike. Wê dîn û îmanê însana bibin pere û jin. Dibe eynî wilo û dibe yek thu yek yek thurul xercu dibêje wê xerc jî zêde zêde bike. Qalû jê pirs kirin. Kî pirs kir? Sehabiyê Nebî aleyhîsselatu weselam we mel xercu ya Resulullahî sallallahu aleyhî weselam aleyhî weselam dibêje kî qale got kî El qetlu el qetl kuştine, kuştine, kuştine dibêje. Yanî berî qiyametê û însan hevdî bikujin, wê fermana hevdî rakin, xwîna hevdî birijînin, wê teedê û zulmê li hevdî bikin. Ev rîwayet ji kê hatiye gihaye me? Buxarî edeb 39 de û hedîs numarayê nake 6037 de, fîtan pênca de, 7061 de, Ebû Dawud fîtan yekê de, û 4255 de û lê birêne Muslim jî di rîwayet kiriye di wê Muslisê de dibêje ki Îmam Muslim Rehîmullah di 157 hedîs numara sî 2672 de wiha dibêje, Yanî Nebî eleyhîsselat weselam dibêje ew ê paşiya heyamê dinyayê berî ku Xwedayê Teala ezab û musîbet û bela bişîne ser însana dibê di nav wana kê de wê zeman Bereketa zeman, bereketbûna û qutkirina zemanê ew zêde bibe, ew ê sal bibine meh, meh bibine heftî, heftî bibine roj, roj bibine saet, saet bibine saniye û eynî weke pelekî ku ziwa tu ji darê radikewt a tu çopeke kifrî dê veya bi heste yanî çeqmaq dibêjin em bê heste, bi heste tu berdidî û agir davijê di saniyakê de ziwa dike, rû dike, reş dike, Dibê eynî wilo wê saet jî wiha wê derbas bibin û piştî wê nakê dibê însan wê ji dev emelê îbadet û taata Rabbê xwe berdin, ew ê li pey dinyayê baz din, ew ê. Qesîsî di nav wan de zêde bike, wê ji Xwedê û Resûlê nakê berdin, ew ê Rebbê wan nakê bibe jin û pere û ne tiştekî dî. Em dibê weraqe. Ew ê bibe weraqe. Û dibê Nebî eleyhîsselat weselam we yeksurul xercu û ê kuştin zêde bike, welew kî ji bo welew kî ji bo Ema armancek û xayake batil veya welew kî ji bo pera û diziyê û tiştê bênamûsê ew ê însan însana bikujin, wê xwînê hevdî birijînin, ev jî elametê qiyametê ye Nebî eleyhîsselat weselam dibêje, ê di hedîseke dî de jî Nebî eleyhîsselat weselam ey temaşewanê hêja wiha dibêje, Înne beyne yedeyî se'atî eyyamen yurfe'u fîha ilmu ve yenzilu fiha cehlu ve yekthuru fiha el-xercu vel-xercu el-qetlu dibêje. Nebî eleyhîsselat weselam dibêje kê est'îzu bîllah dibê yanî nêzîkbûna qiyametê behsa wê dike Nebî eleyhîsselat weselam berî qiyametê dibê ew ê roj newilo werin kî di wa roja de Xwedayê Teala wê îlim rake. Îca sehabe ji Nebî eleyhîsselat weselam pirs dikin dibê ya Resûlallah rakirina îlim bi çi ye? Nebî eleyhîsselat weselam dibêje wextê ku alim neqenc wefat bikin û telebê qenc wer neyne cîyanakê rabûna îlime dibêje. Wellahî ey temaşewanê hêja tu dî tu li mintiqa Kurdistanê li bajarê Batmanê, Mêrdînê, Sêrtê, Diyarbekir, Amedê wa dira dost û ehbabê me hene û hevalne min î malla hene mese medresê wan a kê hene em cana ku em vedigerine welatê xwe em em ziyareta wan a kê dikin. Yekî ji min re wiha digot, digot Seyda, digot Quran îro axir zeman e. Digot zemanekî berî sedsal berê digot wextê ku bav û kalê me digot zarokê xwe ew dikirin, digot en qencê zarokê xwe didane ilim, digot bere bibe alimek û hîzmeta Xwedê û Resûlî nake û Îslamê bike û dişande medresê Îslamî, dişanda xwendina ilim. Û dibê vêga dibê tam tam dibê eksayê nake bûye, dibêje însanê wan ê ku bi eqil Û zane hene temama dişînine dibistana yanî bi tirkî unîwersîta dişînine dibistana di bere bibine doxtor pijîşk doxtor bere bibine muhendîs bere bere derecake dunyevî û mertebake alî bere bibe nesîbê wan akê ji bo yê dişînin û di bi êgo ji îş re dibin û qewînin û bi quwet û taqatin wan jî didin emelê dunyayê êgo stûyê wan de dimînin Dibe seyda ne ji dinyayê re dibin, ne ji mektebê re dibin, bê wan ji ji me re dişîn dibe bikine alim. Îca gerçekten Nebî eleyhîsselat wesselam wiha dibêje, Wî hevalê min î seyda ji ew çîrok got, îca ez difikirim eynî weke wê bûye. Îro însan medresa xelas dikin, unîwersîta xelas dikin, lê tu dirêne hê nikarin meseleyê îslamî izah ji însana re bikin. Ji te Nebî eleyhîsselat wesselam berî qiyametê ew ê rojna wilo werin got wa roja de wê îlim Xwedayê Teala rake. Di wa roja de li ser wê alim alimê wê cehalet serê xwe bigire û here lê lakîn Nebî eleyhîsselat weselam di rîwayeteke dî de wiha dibêje, Dibê ê ku bixwînin û binivisînin wê saf saf zêde bibin lê belê penûs yanî qelemê wan a ke ê vala bin. Yanî ne ji bo Xwedê û Resûlî na ke ê binivisînin ne ji bo Xwedê û Resûlî na ke ê yaz ew ê ew ê bixwînin. Temamen ji bo menfeetê, şan û şohretê, ji bona ku li dinyayê derecak û îzzeteke ji xwe re bigirin, dibê ji bo wênakê bixwînin. Îca Nebî eleyhî selat weselam di vir de jî dibê ilim rabe, yanî me'na rabûna ilim, ilmê îslamî, ilmê ku însana nêzîkî Xwedayê Teala bike, wanakê yerfeh, yanî bilind bike û şeref û îzzetê û bide wanakê, wan bi îslamê bi wan bi îslamê mezin bike, Ew îlmê ji ser însana re be, ê ku mabin jî ê wî îlmî bikine menfeet ji xwe re, bikine ji bona eyşata dinya xwe û xwarin û vexwarina xwe û menfeet û zengînî û dewlemendiya xwe yê wê ji bo ênakê ew bikin. Çunkî Nebî eleyhî selat weselam dibê en zêde en zêde ji bo ummeta xwe ji çi ditirsim? Dibê yek dibêje Deccal e, ê dî jî dibêje ulema û mudellîn dibêje alimê alimê ku li ser delaletê ne. Yanî tam teslîmî Xwedayê Teala nebûne, bi heqî îman bi Rebbê xwe neanîne, bi gotina dilê vê xwe û bi devkê xwe û zimankê xwe mislimantiya xwe didin, welakîn temamê temamê armanca wan a kê dewlemendiya dinyayê ser ilmê axîretê. Îca Nebî eleyhîsselatu wesselam dibêje, û eynî keza, Dibêje wê Xwedayê Teala îlm ji nav însanan rake, ew ê yenzîlu fîha l-cehlu ew ê di nav wan de cehalet zêde bike, we yekthuru fîha ew ê di nav wan de jî zêde bibe çi? El-xercu kuştin, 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 wel-xercu el-qetl. Dibêje xerc çi ye? Xerc jî kuştina însana ye. Yanî welleh îro îro weke ku însan weke ku mirîşka şer jê dikin wilo însana şer jê dikin. Weke ku weke ku mêşinekê zebh bikin yanî wilo qurban bikin wilo însana qurban dikin û vijdan û îzzet bi însana re nemaye. Yanî îro axir zemanê ey temaşevanê hêja. Îca min ev hedîsê şerîfî Nebî eleyhîsselat weselam xwest ku ez ji we re bixwînim û îzaha wê manê bidimê ku em ji xwe re ser bifikirin, em bêjin bê eceba gerçekten ew Nebî eleyhîsselat weselam ku gotiye elamet û îşaretê wê nakê, eceba îro li axir zeman xwe daye nîşandar. Wellahî vaye aşîna ye yanî li ber çavê me ye, ey temaşevanê hêja, ey birayê min ê ezîzî oldar, Yanî Xwedê ji we razî be, heta ji we were xwe û zarokê xwe ji agirê dojê dûr bikin. Xwe û malbatê xwe bi wê rêçik û wê cehda Muhemed Mustefa de bimeşînin. Ji dev dinyayê û malê wê nake bazdana aşirî li pey dinyayê bazdan û ji bo dewlemendî û mal û milkê dinyayê ne dilê însana bihêlin, ne zulm û tehdê li însana bikin, Ne ji çav birçîtiyê bikin. Wellahî tu çi bike jî paşiya emrê te mirin heye. Xwedaya Teala Meîde siya de wiha dibêje, El-yewme ekmeltu lekum dînukum we etmemtu eleykum nî'metî we redeytu lekumul îslamu dîne dibêje. Îro min ji we re dîn, qanûn, hukum û hukmê xwe min îkmal kiriye, min temam kiriye, min kêmatî tê de nehiştiye û min ser we jî nîmeteke min heqekî we hebe min ew jî ew jî daye we û min ji we re jî roja qiyametê piştî axîr zeman ku Xwedaya Teala ew wextê ku muhleta ku daye me û Azraîl eleyhîsselam canê me bikişîne ji rehê me bikişîne, reha şehê bikişîne û em rihê me qebz bike piştî wênakê Xwedaya Teala dibêje, Bi dînê Îslamê hûn ê muhekeme bibin, mehkema ku roja qiyametê Xwedayê Teala li ser erşê xwe deyne, îlla ew mehkeme hiqûqa wê nake, şerîeta wê nake, Qur'ana Mubîn e, dînê Xweda ye, Îslam e û xarîcê ji xarîcê vê jî tu dîn û ol û filletî û cihûtî û êzîdîtî û zerdûşî û sosyalîzm û komunîzm û deîzm û zirtîzm virtîzm Tev jî bê hukm in. Welleh tu bê Xwedê tune jî tê bi Quranê û bi Îslamê bê muhakeme. Got tu bêje ez ez bawerî Xwedê dikim lê ez deîst im dîsa tê bi Quran bê muhakeme û got tu bê ya Rabbî min îman bi te aniye û bawerdarê te me ez olkarê te me dîsa tê bi Quranê muhakeme û bibe ji bo li ey te maşewanê hêja heya we ji we hebin dinya du roj e kengî be mêj xewê rabin em ê ji kîjan xewa xewa ku me dixapîne xewa dinyayê Wextê ku me serê xwe li ferşê qebrê gorîstanê xist, em ê bi ax ax li bi qewlê erebî hesretî hesretî ax ax keşke me biya alim û ulema kiribûna, me guhdariya pirtûka Muhemed eleyhîsselat weselam suneta wî û pirtûka Xwedayê Teala Qur'ana pîroz me kiribûna, me li pey nefsa xwe û pey dinyayê baz nedabûna, me îro xwe rezîl û riswayî nekiribûna û nê wê bêjin. Xwedayê Teala ji we jî û ji me jî razî bi Rabbê me temama ji Îslam û selameta Qur'anê dûr neke. Îlahî salli we selim ya Rabbî ala hebîbîke Muhammed Mustafa we ala alî kulli eshabî kulli ecmaîn we şuhedaî we salihîn. Lîllahî Teala el Fatîha tema salat.